Şêniyên Hesekê nêrînên xwe derbarê sala nû ya 2026an de anîn ziman û hêvî kirin aramî û aştî di sala nû de pêk were. Her wekî diyar kirin hikûmeta veguhêz tu guhartin di xwe de çênekiriye û şerekî bê serûber dide meşandin. Bo sersala 2026 a em hêvî ne ku şahî li ser vê xelkê tev dîbe û yanî ev sala ku çû gelkî gelkî nerazîbûna xelkê ji vê hikûmeta demkî hebû. Em hêvîdar in ku 2026 li xwe vegere navendiyê rah jê ji holê ser hemû pêkhata vebin. Yanî weko dibêjin pêvajoyek nih dest pê bike sala 26 a destpêka vê çareseriya Sûrî gişî be. Ev ev hişmendiya xwe eqlê xwe bixeyirînin. Tiştê ku bi serê elewiyat hat, tiştê ku bi serê dirziyat hat, tiştê ku bi serê ana li cem wan xwe tiştê ku bi serê bajarê wan ditê. Hema do vayî teqînik camiyê çêkirine. Em naxwazin ku ew tiştê li vê de çêbibe. Em dixwazin ku em û yanî hikûmeta nû Li vê de wê de yanî bi hev re vê ev îtîfaqa Adarê bi cî bînin, navendiyê re çêne ji holê. Her yek bajarê xwe rêveber bike, îdara xwe bike. Ew eqlî hana a berê biguhere. Rejîm berê bû, rejîmê tişt nekir. 14 sala ma tişt nekir. Ew hatine ev saleke wan jî tişt nekir. Tiştê ku kirin yanî şer û pevçûn di nav wan de bûn. Tişt bi ser xelkê ji milet re nekirin. Em hêvîdar in ku xwe biguherin û yanî yanî sa me yanî li hevdû bike ew pêkhatê Sûrî tev de giş pê teşarukiyê di hukm de bikin ya di îdara wê de bikin û ev yanî ev yanî Sûrî bê guhertin Sûrî heta kengî wilo bi bav 14 sal ji vî şerî ji vê pevçûnê ka çi bi ser çi xistin. Hema em hêvîdar in ku bi hev re miletê Sûrî tev de rûnên çareserîkê bikin. Vî miletî xelas kin ji vê ji van û a herî muhim ku Tirkî destê xwe ji Sûriyê bikişîne. Tirkî destê xwe ji Sûriyê nekişîne em em ê 14 salê din û 20 salê din jî wilo bimînin. Em Sûrî bi Sûrî ne em ê xwe bi hev re rûnên em ê li hevdû bên ti mişkile di nav me de namîne. Bela Tirkî xwe bikişîne ji vê dekê. Îro ro mesûlê Tirkî ji ê Sûrî bêtir diştexilin. Tedexulê bêtir dikin ji ê Sûrî. Em hêvîdar in ku destê xwe ji Sûrî bikişîne. Hikûmeta nih eva mueqet tiştekî dest pê nanî û tim dibêje ştexaliyê xwe dibêje û ştexaliyê wî nebicîne. Yanî evaya aramî çênekiriye. Em li vir miletê bajarê Hesekê û tevayê Rojava em dixwazin aramî hebe, aramî li vê derkê bêtir e ji wir. Giş xêr û selametî ser miletê Sûrî gişî û taybet Rojava miletê Kurd em dixwazin nû em bigihên yanî heqekî Kurdî bi zimanê xwe biştexilin, zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe kar bikin. Li vir tevayî ev ji bo yanî sala nû em dixwazin giş xêr û xweşî bi nav.